Halleluya. Her însanek, ez bawer dikim her însan li ser rûyê erdê digerê ku kesekî razî bike. Law û qîz digerin dê û bavê xwe razî bikin. Pir tişta dikin dixwazin wan razî bikin. Pir cara jê zarok dibêjin bavo ka li min binere tiştê ez dikim. Tiştekî dixwazê bike ji bo ji bavê xwe re bide xuyakirin û bi tiştê kir dijê hez dike. Di kar de însan digerê xudanê kar razî bike. Di karê xwe de digerê te tu bi dil û can bişixulî. Ji bo tu xudanê kar razî bikî, ji bo ji te razî bî. Di di her derya jiyanê de tu digerê kesekî razî bikê gotin. Û însan digerê wî mirovê razî bike ew ê ku dilê te jê hez dike. Çima tu vî însanê razî dikî? Ez jê hez dikim. Tiştê ez dikim ez hez dikim. Û di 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 nav bawermenda de mirovê bawermend, mirovê ku baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye, ew însan jî, ew mirovê bawermend digerê Mesîh razî bike, digerê Xwedê razî bike, digerê ku tiştî bike Xweda razî bike. Pir cara jî bawermendin hene Xwedê wa pîroz dixwîne. Tu çima dixwînê? Ez dixwînim ji bo Xweda ji me razî bî. Tu çima nimê dikî? Ji bo Xweda ji me razî bî. Te tu çima derê dêrê, tu çima karê rind dikî? Ez dixwazim Xweda ji min razî bî. Û bi rastî ev tiştê han tu carî Xweda razî nake. Xwendina Kitêba Pîroz Xweda razî nake. Ma'no gerek tu bixwînî. Karê rind ê ke tu bikî Xweda razî nake. Ma'no gerek tu karê rind bikî. Hatina dêrê Xweda razî nake. Ma'no gerek wek mirovekî bawermend tu gotina Xwedê bixwînê, tu karê rind bikê, tu werê dêrê, tu di malbata xwe yî ruhî de bê. Ev tiştê henê tev gerek tu bikê. Lê bi rastî Xweda razî nake. Tiştên din hene Xweda razî dikin. Têwa pîroz me re dibêje bê ti carê em nikarin Xweda razî bikin bê bawerî. Yanî berî tu Kitêba Pîroz bixwînê, Berî te dua bikê, berî ku werê dêrê, gereka tu baweriya xwe bûyî bî. Gerek tu wî bawer bikî. Heger tu wî bawer nekî, çima tê gotina wî bixwînî? Heger baweriya te wî tune ye, tu çima li wê dikî, tu çima pê re diaxivî? Heger baweriya te wî tune ye, tu çima tê dêrê? Ev tiştê henê tev ne berî baweriyê ne. Bawerî berî wateva ye. Gerek destpêkê tu baweriya xwe bibînî heya ku tu dûv re karî bê. Tu bifikirî çawa tê wî razî bikî. Tu bawer bikî. Gotin îcar ji bo wan mirovê hanê ê ku baweriya xwe bi wî anî. Baweriya xwe bi Mesîh anîne. Îcar dixwînin gotina Xwedê li mê dikin. Tên dêrê pir tişta dikin, karê rind dikin, van tiştê henê tewa dikin. Lê difikirin an jî di fikra we de bi van tiştê hanê em dikarin bihêlin ku Xweda ji me razî bê. Ez ê ayetna bixwînim ji nameya Kolosî beşa yekê û ayeta niha û deha. Bala xwe bide va gotina bê dibêje. Di vir de em dibînin Bûlus dest pê dike duayekê. Ji bo vê derê ji wan re dua dike, pesnahiya wan dide. Tiştê ku gihaye Bûlis li ser vê dêra hanê, Bûlis pê pir şa bûye. Îcar ji bo wana dua dike. Dua dike bi van gotinê hanê dibê, Ji ber van teva. Îcar ji ber vaya, ji ber va tiştê ê ku me bihîst li ser we, baweriya we, teşcîa we, hezkirina we, ji ber va tiştê hanê îcar, Dewam dike dibê, Ji roja ku me bihîstiye, bi van tiştî ku li ser we ji me re hat gotin, ji roja ku me bihîstine, em hîn berdewam in di duayê de, em berdewam in di duayê de, lazilna, me zilna musalliyîn, em hîn berdewam in di duayê de û di xwestinê de ji bo we. Em ji bo we dua dikin û di wê duayê de berdewam dikin, istimrar dikin û em ji bo we jî dixwazin, em hîn dixwazin. Çi dixwazin? Divê ku hûn tije bibin. Tije bibin ji çi? Bala xwe bidê dibê çi? Divê em hîn berdewam in di duayê de û di daxwaziyê de ji bo we ku hûn tije bibin ji zanîna daxwaziya wî, min me'rifet meşî'etîhî. Mesela Bûlis dibêje em dua dikin, em berdewam dikin di duayê de, em ji bo we hîn dixwazin ku hûn tije bibin ji zanîna daxwaziya wî. Tê çawa karî bê Xweda razî bike bê ku te daxwaziya wî zanî? Bê ku te zanî bê ew çi dixwaze. Ma heger tu nizanî ew çi dixwazî, tê çi bikî? Tu çawa wî razî bikî? Ji bo tu wî razî bikî gerek tiştê ew dixwazê tu bikî. Ne tiştê ew naxwaze. Yanî wexta ku tu dixwazî Xwedayê xwe razî bikî an ew kesê tu jê hez dikî an ew kesê ku tu li ba wî dişixulê, tu çawa karî wî razî bikî bêyî tiştê ê ew jê hez dikê tu bikî. Dibe ku tu tiştî bikî ew jê hez nakî, ew naxwaze. Ev ne daxwaziya wî ye. Wexta tu bikî tu nikarî wî razî bikî. Eks tê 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 dilê wî bişkînî, tê wî xemgîn bikî. Îcar Pûlis dibêje dibê em ji bo we di duayê de berdewam in û di xwestinê de jî em hîn dixwazin ku hûn tije bibin ji zanîna daxwaziya wî. A didiya dibê û di her zanyariyekê de û tê û û û têgihiştineke ruhanî. Di her zanyariyê de û têgihiştina ruhî, fî kul hikme we me'rife ruhî we fehm ruhî. Pûlis dibêje dibê ji bo ku hûn karîbin Xweda razî bikin, gereke destpêkê hûn tije bibin ji zanîna daxwaziya wî, me'rifet meşîetihî, û her zanyariyekê û têgihiştineke ruhî. Gerek hûn bi va tije bibin, piştî ku hûn bi wa tije bibin yê çi çêbibe? Tamam dikê dibe lîtesluku da ku hûn jiyan bikin li gor daxwaziya wek ku ew dixwazê, dûrê çi çêdibe? Dibe di her razîkirinekê de ji xwe de. Wexta ku tu tije bibê, wexta ku bi fikrê xwe, bi dilê xwe tu tije bê ji zanîna daxwaziya Xwedê, bi fikrê xwe Tu tijeyî ji ji daxwaziya Xwedê. Tu dizanî ew çi dixwaze. Bi dilê xwe tu tijeyî ji wê rexbeta hanê, ji wê daxwaziya hanê, eno tu meşîeta Xwedê bi cî bînî. Bi fikrê xwe, bi dilê xwe tu ji vê daxwaziyê tijeyî. Û tu di zanyariyê de, di hikmê de tu jiyan dikî. Û tu gihayê wê têgihiştina ruhî. Eno daxwaziya te ne ne tiştê dinyayê bin, ne tiştê ku nefsa te ji te dixwazê. Lê tu çi dixwazî bikî? Tu gihaye wê astê, wê mistewa hanê eno tu daxwaziya Xwedê bijî bînî. Bi vî rengî hanê wexta ku tu jiyana xwe bikî, nexwe tu Xweda razî dikî. Bi vî rengî hanê tu digihê razîkirina Xwedayê xwe. Wexta ku tu mirovekî bawermend bî, Û daxwaziya te ew e eno Bavê te, Xwedayê te yê yekem bê, el-ewwel, di hemû aliyê jiyana te de. Tu ew bawermend bî. Wexta ku tu bi vî rengî heyata xwe derbas dikî, bawer bike Xweda ji te razî ye. Bawer bike Xweda yê ji te razî bû. Wexta ku tu dixwazî, tu vê kedê didê. Her tim, li her derê, di hemû aliyê jiyana te de tu bihê, tu dixwazî Xweda şûna yanî yê yekem bê, yê ewil bê di jiyana te de, di her tiştî de. Di hemû aliyê jiyana te de, di her mewqifekî tu tê pêk bê de, di her aliyekî jiyana te de tu dixwazî Xweda yê yê ewil bê. Xweda bê te ev bawermend bê te ev mirovê hanê bê helbet Xweda wê ji te razî bê. Em pirsê ji xwe bikin çima gerek e em Xweda razî bikin? Çima gerek em wî razî bikin? Çima wek mirovekî bawermend gerek ez bigerim, ez wê kedê bidim û ez Xwedayê xwe razî bikim, ez Xweda razî bikim di jiyana xwe de? Yanî bi kurtahî de em bêjin ji ber ku tu ê wî yî. Ji ber ku navê wî li te hatiye kirin. Îro mirov ji te re dibêjin çi? Dibê tu mesîhî yî. Çima dibê tu mesîhî yî? Ji ber te baweriya xwe bi Mesîh aniye. Ji ber ku te dilê xwe daye wî, te dilê xwe jê re vekir û bi rihê xwe yê pîroz ket dilê te de. Te jiyana xwe kir nav destê wî de. Ji ber ku tu ê wî yî, îcar gerek tu wî razî bikî. Çima? Çima di karê xwe de tu dixwazî Xudanê kar razî bikî? Ji ber ku tu li wê derê, te karê wî dikî. Ji ber ku te tu bi wî re kar dikî. Çima çima zarok dixwazin dê û bavê xwe razî bikin? Dixwazin dê û bavê xwe razî bikin ji ber ku dê û bavê wan e, ji ber ku em zarokê wî em zarokê wan in. Ji ber vê ez dixwazim dê û bavê xwe razî bikim. Çima tu dixwazî mirovekê razî bikî? Ji ber tu ji wî hez dikî. Têkiliyek navbera te û wî de heye. Tu naxwazî wî bixisirî. Îcar çima gerek em Xweda razî bikin? Gerek tu fêm bikî. Gerek tu Xweda razî bikî ne tenê ji ber ku bavê te ye. Em Xweda re dixwazin razî bikin ne tenê ji ber ku Bavê me ya ziman e. Gerek em fêm bikin. Em dixwazin Xweda razî bikin ji ber ku ew ne tenê Bavê me lê belê ew e ê ku bi wî her tişt hatî xuliqandin. Ew e ê ku hilkişiya ser xaçê. Di ber me de xwîna xwe rijand, canê xwe feda kir. Û ji ber ku xwîna xwe rijand û canê xwe feda kir û mir û roja sisiya rabû, me xelasî me xelasî stand. Me jiyana herheyiyê ji xwe re stand. Ev e ew kesê hanê ê ku em digerin û wî razî bikin. Ew ne tenê Bavê me ya ziman me. Ew Xwedayê me ye jî. Madem Xweda ne, gerek em em bigerin wî razî bikin. Îro wexta ku em derin kîjan dewleta ku em tê de bin, em digerin hikûmeta wê dewletê razî bikin. Hikûmeta wê dewletê ji me razî bin. Çima? Ji bo em karîbin di wê dewletê de em jiyana xwe derbas bikin. Heger em hikûmeta wê dewletê raziyê nekin, heger timî tiştê ke ew naxwazin em bikin, yê me bikin ji wê dewletê derxin. Gelekî hêsan e. Ji ber ku çima gerek em wî razî bin? Ji ber ku em ê wî ne. Ji ber ku ne tenê Bavê me ye, ji ber ku Xwedayê me ye. Ji ber ku gerek em wî razî bikin. Em wî razî nekin naxwe em ji wî hez nakin. Nîşana yekem a ku didê xuyakirin heger bi rastî tu jê hez dikê lê na, ew e ino tu digerê tu wî razî bikî. Heger bi rastî tu jê hez dikê, naxwe tê bigerê wî razî bikê. Çawa ez ê wî razî bikim? Mesîh dema ku di bedenê de bû, li ser rûyê erdê bû, wî ji me re da xuyakirin çawa tu dikarî Xwedayê xwe razî bikî. Çawa tu dikarî Bavê Ezmanî xwe razî bikî. Çawa tu dikarî jiyana xwe berdewam bikî û tu bi kedeke mezin tu Xwedayê xwe, tu Bavê Ezmanan tu wî razî bikî. Mesîh ji me re da xuyakirin. Mesîh ji me re bû mînak, bû mîsal. Ji me re da xuyakirin çawa tê bi eleqeta xwe bi Xwedê re bi rengekî pak te derbas bikî û çawa eleqeta xwe bi xwişk û birayên xwe re bi rengekî pak tê derbas bikî. Tu çawa Bavê xwe yê ezmanan tê razî bikî. Destpêkê me got ji bo tu karî li Xweda razî bikî gerek tu bi wî bawer bikî. Temam te bi wî bawer kir. Temam bikî. Bawerî. Bawerî ne tenê li wir disekinê dema ku tu dilê xwe didê Mesîh. Bawerî ji wir dûrtir diçê, dûrtir hîn diçê. Te baweriya xwe wî anî îcar temam bike. Tê çi bikî? Ez ê tije bibim ji zanîna daxwaziya wî, te nas kir daxwaziya wî çi ye. Tê wir bisekinê? Na helbet na. Te daxwaziya Xwedê nas kir, îcar tê wê daxwaziyê kar bînî. Tê gor wê daxwaziyê heyata xwe biêşî. Ne tu li wir sekinî û bes. Dizanî Xweda çi dixwazê, îcar bike. Te tijeyî ji fêmdariya Xwedê. Tu dizanî bi rihê xwe, tu dizanî Xweda çi dixwaze. Tu dizanî anha gerek çi çê bibe. Tu dizanî di vî mewqifê hanê de, di vê tengasiyê hanê de, di vê rewşa hanê de gerek tu çi bikî. Tu dizanî bi rihê xwe tu tije bûye ji daxwaziya Xwedê. Tu fêm dikî, îcar pêk bîne. Bawerî ne li wir disekinê dema ku te baweriya xwe wî anî, dema te dilê xwe jê re dikir. Te daxwaziya wî nas kir, bike. Tu tijeyî ji fêmdariya wî û tu dizanî meşîeta wî çi ye, bike, kar bike. Derbas bibe, ji wê zêdetir here. Xweda dixwazê û ji ber vê yeka hindê dema ku di bedenê de bû li ser rûyê erdê bû wî ji me re ew xwe ji bo me kir mînak, xwe ji me re kir mîsal, ji me re da xuyakirin. Çawa tê wek tê wek wek lawekî, lawekî hêja, lawekî ku Xwedayê xwe, Bavê xwe îtaet dike. Mesîh ji me re da xuyakirin. Ji me re da xuyakirin jî tê çawa wek birayekî, wek xwişkekî di nav xwişk û birayên xwe de li gor daxwaziya Xwedê di heyata xwe derbas dike. Ji me re dibêje di Încîla Yuhena de beşa şeşa ayeta 38an dibêje, Mesîh dibêje, Ji ber ku ez ji ezmanan daneketime ji bo ez daxwaziya xwe bicî bînim, lê ji bo ez daxwaziya Bavê xwe yê ezmanan bicî bînim. Mesîh nebû, nehat û bû beden ji bo daxwaziya xwe bicî bîne, lê ji bo daxwaziya Bavê ezmanan ê ku wî şandiye bicî bîne. Încîla Yuhenna beşa çara ayeta 34 a ji me re dibêje, Xwarina min ew e ku ez daxwaziya yê ku min şandiye ez bikim. Xwarina min çi ye? Xwarina min ew e ku ez daxwaziya yê ku min şandiye ez bikim. Û ez karê wî temam bikim. Ev e tiştê ku Mesîh dikir li ser wê erdê. Ev e tiştê ku Mesîh digeriya ku bike. Daxwaziya Bavê Ezmanan bijî bike. Ne daxwaziya xwe, lê daxwaziya Bavê Ezmanan bijî bike. Tiştek tune ye Bavê Ezmanan razî bike, wek ku tu ji Bavê Ezmanan re bidî xuyakirin tu çiqasî ji lawê wî hez dikî. Û ji bo tu ji lawê wî tu bidî xuyakirin tu çiqasî ji lawê wî hez dikî, Mesîh dibêje, Emrên min bicî bînin. Ger hûn ji min hez dikin, emrên min bicî bînin. O qasî hêsan e. Tiştek tune ye, Bavê Ezmanan razî dikî, ez dîsa dibêjim, wek ku tu jê re bidî xuyakirin tu çiqasî ji lawê wî hez dikî. Û ji bo tu bidî xuyakirin tu çawa ji lawê wî hez dikî, tê emrê wî bicî bînî. Tê ji tê ji xwişk û birayên wî hez bikî. Ji wan kesî hene ê ku qelemê qelemê wan xwîna xwe da, tê ji wan hez bikî. Tê ji zarokên wî hez bikî. Tê ji şe'bê wî hez bikî. Ji wan kesî hene ê ku wan feda kiriye, qelemê wan daye, tê ji wan hez bikî. Mesîh wesiyet da, got, Wesiyeta min ji we ji hev hez bikin. Çawa ya Xweda? Wek ku min ji we hez kir. Wek ku min ji te hez kir, tu çawa dibînî min ji te hez kiriye, bi vî rengî ji xwişk û birayên xwe hez bike. Wek ku me got, ji bo tu karîbê tu wî razî bikî, gereke tu tije bibî ji zanyariya daxwaziya wî. Tu zanîbî ew çi dixwaze. Û ew zanyarî cem te hebî, hikmê cem te hebî. Û têgihiştina ruhî gihayî bê wê. Tu tije bê, bi rihê xwe, bi dilê xwe Xwedayê te tu dizanê bê çi dixwazî. Mesûliyeta te ye ku te zanî bê daxwaziya bavê te çi ye. Mesûliyeta te ye. Kesek nikare were ji te re bêje bavê te vê ji te dixwaze. Rast e, Kitêba Pîroz ji me re dibêje lê te di pir ciya de di jiyana te de Mirov nikarin were ji te re bêjin Xweda vê ji te dixwaze. Te. Pir cara jê em dibêjin pir cara jê mirovên tên dibêjin dibê filan tiştê hanê, filan mewqifê hanê an filan mewdûê hanê min vê kir û Xweda ji min re got berde, bisekinîne, bişikîne, xera bike. Mesela. Tu pir şaş dibînî. Ya Xweda çawa wilo ji te re gotiye? Tu tê li gor Kitêba Pîroz, li gor li gor gotina Xwedê wexta ku tu tê gotina wan muqarene dikê bi gotina Xwedê re, tiştê ku ji te re dibêjin dibê Xweda wilo ji me re gotiye. Tu tê li gor gotina Xwedê se dikê, tu muqarene dikê, tu dibînî Xwedayê got ev tişt jê re gotiye, ne Xwedayê Kitêba Pîroz e. Tu pir cara şaş dimînî. Ji tiştê ku mirov tên ji te re dibêjin Xweda wilo ji me re gotiye. Te çima filan tiştê hene ji kenan? Te çima filan tişt xera kir? Te çima ji ber ji ji filan cî berda? Xweda ji me re got. Yaxî bawer bike ev Xwedayê ji te re gotiye ne Xwedayê Kitêba Pîroz e. Ji ber vê yekê Bûlus dibêje dibê heya ku hûn karîbin Xweda razî bikin gerek hûn tije bin ji zanîna daxwaziya wî. Daxwaziya wî a Xwedê. A vî Xwedayê êgo tu dibêjî min baweriya xwe bi wî aniye, tu dibêjî bavê min e, tu dibêjî Xwedayê min e, tu dibêjî ez daxwaziya wî bi cî tînim. Ma bi rastî tu tije bûye ji zanîna daxwaziya wî? Bi rastî di vî karê hanê de tu daxwaziya wî bi cî tînî? Erê, were bide ber Kitêba Pîroz. Were bide ber gotina wî. Heger Xweda tiştekî ji te re bêjî, heger Xweda tiştekî ji te bixwazê, ti carî yê ne li dijî gotina wî bî. Ti carî yê ne didê gotina wî bî. Bi hev re yê bimeşin. Yê bi hev re bin, yê wek hev bin. Ti carî Xweda neqda xwe nake. Ti carî Xweda didê li dijî gotina xwe tiştekî ji te naxwazê, tiştekî ji te re nabêjê. Xwestina Xweda ji te re, tiştê ku Xweda ji te dixwazê, tiştê ku Xweda rê didê ber te tê de, ti carî yê ne dudê gotina wî bî, yê bi hev re bî. Bide ber hev. Ji ber vê yekê Bûlus dibêjê dibê, Te hez dikê pir baş e. Tu digerî Xweda razî bikî pir baş e. Lê qenc zanîbe ne her tim hezkirin te digihîne razîkirina Xwedê. Hezkirina te gereke hidûdê wê hebin. Çi yanî hidûd? Yanî yanî ew ava hanê a ku rûbar wexta ku nehar wexta ku dimeşê heger hidûd jê re tune bin yê bela bibe. Ji ber vê yeka hanê rûbar dema ku dimeşê destpêkê hidûdê xwe çêdike. Rêya xwe çêdike. Ji bo çi? Ji bo ku di wê hidûdê wê hidûdê de bimîne. Ne jî vir de wir de ne jî. Wexta ku lehî çêdibe. Çima lehî her tiştî xera dike? Ji ber ku hed jê re namîne. Lehî her tiştî xera dike. Hezkirina te jî gereke li gor gereke hidûdê wê çi bin? Zanîna daxwaziya wî û te di di fêmdariya ruhî de tu têgihiştî bî, tu gihayî bî, te tu tije bî ji fêmdariya ruhî, te dizanî Xwedayê te çi dixwaze. Tu meşîeta wî zanî wê çi ye. Ber vê yeka hanê, wexta ku bi vî rengî tu heyata xwe derbas dikî, tu dikevî mewaqifna de û li gor bi vî rengê hanê tu qeraratê xwe didî, bawer bike, tê Xweda razî bikî, wê Xweda ji te razî bî. Lê heger hezkirina te wek vê lehîya ha bê, sînor jê re tune ne, hidûd jê re tune ne, yê ev lehîya hanê xera bike. Tu nikarî Xweda razî bikî. Wexta ku tu tiştekî dixwazî bikî, lê bifikire. Ev dengê ku ji te re tê, dengê kê ye? Daxwaziya ku tê ber çavê te, daxwaziya ku wilo di hundirê te de çêdibe û tu wê bikî, ew qerara te dixwazî bikî, berî ku tu wê qerarê bistînî, were gotina Xwedê veke. Di gotina Xwedê de bibîne û naqlikê di diya, sisiya, rûne, di mehdara Xwedê de rûne û ji Xweda bixwaze, Ya Xweda min, ev e daxwaziya te, ev e emrê te. Û qet jî têke ber çavê xwe de. Heger Xweda tiştekî ji te bixwaze, tirsê dêne aliyekî. Tirsa ji mirovan dêne aliyekî. Hezkirina nefsa xwe dêne aliyekî. Hezkirina eno tu mirovan razî bikê dêne aliyekî. Tenê têke ber çavê xwe de tu wî razî bikî. Têke ber çavê xwe de daxwaziya wî. Têke ber çavê xwe de emrê wî, daxwaziya wî, gotina wî, meşîeta wî. Vê têke ber çavê xwe de. Ne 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 daxwaziya mirovan, ne razîkirina mirovan, ne razîkirina nefsa xwe, lê razîkirina wî. Wexta ku terkîza te li ser vê nuqteyê tenê be, bawer bike ê dengê Xweda bi zelalî ji te re. Û wê dema hanê tiştê ku tê qerarê bidê di heyata xwe de an jî di wî mewqifê di pê de zanîbe di wî wextî de tenê ew daxwazî an ew biryara ku tê bistînê daxwaziya Xwedê ye. Wexta ku tu bibînê gor gotina Xwedê ye, wexta ku tu ne li razîkirina mirova digerê, ne li razîkirina nefsa xwe digerê lê terkîza te tev li ser razîkirina Xwedê ye. Heger Em heyata xwe derbas bikin û em tije bin ji zanîna daxwaziya Bavê me. Heger em tije bin ji zanîna daxwaziya Xwedayê me, ev tijebûna hanê yê berê me bide ku derê, yê me dehf bide em herin ku derê, yê me dehf bide ku em karîbin. Bala xwe bid ayeta deha dibêjî çi? Di nîvê dawî de jî dibê hûn ê ber bidin. Musmirîn di çi de? Dibê hûn ê ber bidin di her karekî rind. Kengî? Wexta ku tu tije bê ji zanîna daxwaziya Xwedayê xwe. Wexta ku tu ne razîkirina mirovan bigerî, tu ne razîkirina nefsa xwe bigerî, tu digerî di razîkirina Xwedayê xwe. Tê çi bikî? Tê ber bidî. Tekûn musmir di her karekî rind de. Wenamîn fî me'rifet Allah. Di di naskirina Xwedê de tê geş bibê. Roj bi roj tu geştir dibê, tu mestir dibê di zanîna Xwedê de. Kengî wexta daxwaziya te di emrê wî bijî bî. Bi vî rengê hanê Bûlos dua dike ji bo vê vê dêra hanê. Û ev daxwaziya Xwedê ji me teva ye, ji her mirovekî bawermend e. Em tev digerin mirovan razî bikin. Em tev digerin, em tev digerin di ciyekî ji ciyan de em kesekî razî bikin. Wek mirovekî bawermend, gerek tu Xwedayê xwe razî bikî, tu Bavê xwe razî bikî. Xwedayê xwe yê ku qelemê te xwîna xwe rijand. Qelemê te bedena xwe canfida kir. Gerek tu bigerê tu wî razî bikî. Ji bo tu wî razî bikî, Ji lawê wî hez bike. Û ji bo tu bidî xuyakirin tu ji lawê wî hez dikî, emrê wî bi cî bînî. Û ji bo bi rastî tu emrê wî bi cî bînî, wesiyeteke daye te. Cavê din hez bike. Li gor daxwaziya wî. Em ji piya bisekin gulê bikin. Amîn. Bavê me hêja, gelek spas ji bo vê daweta te ya Xudan. Daweta te ji me re ku em Di têkiliyekê de bin bi te re têkiliyeke gelekî bihêz bê, bi quwet bê. Ev têkiliya hanê ya Xwedê tê ya Xwedan têkiliyeke hişyar bê, têkiliyeke zelal bê. Tu vê ji me dixwazî. Têkiliyeke ku bingehên wê hebin, mebde'ê wê hebin û ev bingehên wê li gor daxwaziya te bin hey Xwedan. Gelek spas hey bavê me hêja ji bo vê nameya ku tu îro didê me, ji bo vê daweta ku tu îro tu didê me ya Xwedan tu ban me dikê tê de. Em te razî bikin. Em bigirin wek mirovnî bawermend Bavê xwe ya ezmanan razî bikin. Û di fikrê me de be ya Xwedan tu ne tenê Bavê me yî, tu Xwedayê me yî. Ew Xwedayê yê ku bû beden, mir û roja sisiyan ji nav miriya vejiya. Qelenê gunehê me te da. Te jiyana her heyî ji me re kir diyarî. Tu hêjayî ku em emrê te bi cî bînin. Tu hêjayî ku em bigerin te razî bikin ya Xwedan. Tu hêjayî ku em kedeke gelekî mezin bidin ta ku em te razîkirin bidin ya Xwedan. Haleluya. Xwedayê te hêja be. Ez spas dikim bavê me hêja. Em dua dikin ku zarokên me jî di vê zanînê de ya Xwedan mezin bibin û perwerde bibin. Bira navê te pîroz be ya Xudan, di jiyana me de, di riya jiyana me re, navê te pîroz bibe ya Xudayê me. Ez vê dikim ji bo xwişk û birayên min teva. Tu wan yek bi yek pîroz bike ya Xudan. Tu wan tije bikî ji zanîna daxwaziya te, bi navê Xudan Îsa Mesîh. Te spas dikim ey Xudayê min, wek ku tu daxwaziya zarokên xwe, tu li vêya zarokên xwe timî tu dibîsê û tu pêk tînî. Bila rûmet û hurmet ji te re be ey Xudan, ji ana heya dawiya dinyayê. Û gelê Xudan tev dibêjî, Amîn. Amîn.